بلê Revandina sîmav keça 13 salî her wiha çarenivîsa wê birayê sîmav Siyamend Osman ji Berlînê mêvanê min e silav bote kekê siyamend kek siyamend destpêkê de dixwazim wê pirsê bikim hevkarên min dibêjin ku dengo heye ku sîmav hatiye serbestberdan rast e ev yek Hêvar baş bilê kaka rast e sîmav saet berî saet 2:30 sisê ew berdan berî 3 saeta em niha saet berî 3 saeta ew berdan piştî me got me ser Facebookê bela kir piştî me di baş e girtina wê ser çi bû kekê siyamend ji bo çi sîmav revandin ji bo keçikeka 13 salî tê xwestin bê revandin û ger ev refleks ev acizbûn dilgiranî çênebû wane gelo sîmav diyê werê serbestberdan kekê siyamend li bira ma cema her kes zanê got hêzê ciwanên şoreşger zaroka dibin û wa dielmên ser sîlah wa hazir dikin wa dibin ji bo şer wa dîlê dûr e baş e ciwanên şoreşger kekê siyamend zaroka direvênin ev yek li dijî qanûnê navneteweyî ye hêzên Sûriyeyê Demokratîk rêveberiya xweser gelek cara destnîşan kiriye ku ew li dijî revandina zarokanin lê li ser erdê ev yek pêk tê çawa ev ciwan karin van hereketan bikin van tevgera bikin Bilê bi rastî em gelkî ser vî tiştî nerazîn û em yanî em Kurdê hevin em yani ev tişt kes qebûl nake ne dewletek dinyayek vî tiştî nake ji cem pê ve li her mezlûm ebdê jî berî 2 sala got em vî tiştî nema dikin û bi rastî her çend roja her heftîkê di heftiya em dibînin wa zarokek diçe û got ehlê wa wilo pey wa nekevin û wasta û ser Facebooka bela nekin wa zaroka navegerênin jî yani ev tişt cema bûye adî li Qamişlo her çend roja wê zarokek dibin kekê siyamend piştî got sîmav hatî berdan te diyar kir gov çend saete hatiye serbest berdan bêguman ev yek cihê dilxweşiyê ye lê sîmav destnîşan kir ku gelo çi jêre gotin di van saetê ku biribûn de û gava got serbestberdan jî çi jêre gotin wê derbarê de agahdariyê te hene ew na piştî got me îro sibê me ser Facebookê bela kir û me şand ji gelek elamiya re û ji gelek xorta re û bi rastî ser hemû qenata jî bela bû wa jî mer ştexilîn got gelkî serê me êşiya û got ser Facebooka wana hûn hem tiştî rakin em ê berdin me got ne mişkile me rabû me hemû tişt me jî me ji sefhatê xwe me hem tişt hezif kirin me got bera ê berdin xêr û selamet vegerê malê em tişkî dijwa naxwazin ew jî jêr gotin got yanî got gelkî ser internêta heta ji mer gotin hûn yani divê hûn neştexilin baş e kekê siyamend dest dawî de vê pirsê ji te bikim daxwaza te çi ye gelo ciwanên şoreşger di vê hereketê wisa belê hereketê wisa dewam bikin got zarwa birevênin daxwaza me got yanî em wilo nabin dewletek em ji wa dixwazin got wilo wek yanî dewletê pêşketî wek Ewropa wek çawa wilo bi alemê hikûmet wilo bi alemê milletê xwe diçin ew jî dixwazin ew jî wilo bin em dixwazin rast bin me re em dixwazin ew jî malbatê me û xwê me û birayê me û ciya me bavê me heml wê dêne em dixwazin bi were rast bin em naxwazin ev tişt ji wa derkeve pêşiya Ewropîya me nexwetê va feelat dikin pêşiya Ewropîya pêşiya dewleta me ne simeta wa dişewihê me ne ew tedêl xwe dikin berî gol me dikin tedêl Kurda sax dikin Spasiya te dikim kekê siyamend Osman birayê sîmav keça ku hatibû revandin û bi dilxweşî ve va hatiye serbestberdan ku ji Berlîna paytexta Almanyayê tu mêvanê min berçavka